Me ana peyama Serokkomar xwend di wir de gotibû çi? Ku sîlah hat danîn birayê min ê Kurd. Eger ku pirsgirêkekî te hebe were min derî ji te re heta paşîn vekiriye bê sîlah, bê minaqeşa. Ev welat welatê me teva ye. Bêguman Serokkomar hanî ziman. Ev biratî ne ya ana ye. Ev biratî ya hezar sal berê ye. Ji Malazgirtê û heta Çaldiran û Çanakkale û Kurtuluş Savaşî çi hatiye kirin heta niha Kurd û Tirk û Ereba me bi hev re kiriye. Daxuyaniya wî zelal bû. We jî dît yanî. Ji niha heta wê çaxê ku em bi hev re bûn, biratiya me ji xwe biratiya Îslamê ye. Bê wî jî biratiya a ku bi hev re me gelek tişta pêk haniye li Melazgirtê dest pê kiribû. Merwanî li vir bûn, hûn jî viya zanin. Ya wextê ku Alparslan hate Merwanî jî bi deyhezara eskerê xwe siwariyê xwe şandin li wê der em bi hev re mizafer bûn. Ew biratî ji hezar sal belê ji wir de dewam dike hîna. Birêz Serokomar jî vê biratiya hanê ji hezar sal berê de bi daxuyaniyekî gelek zelal Do pêr hanî ziman go werin çi piskirêk hebin ji niha pê ve em derya vekin heta nav jî lê danîn. Go em û ortaxê me Cumhur Îtîfaqî ortaxê me birêz Dewlet Baxçelî û partiya xwe û go tev û dem Partiyê ji niha pê ve çi heye bê sîleh piştê ku sîleh hat danîn bê nîqaş û binaqeşe di heq û hiqûqê biratiyê de em bi hev re gava bavêjin em yanî ez bawer im Ku di demekî nêz de ev gavê han jî wê werin avêtin.